Ev kavilên perestgeheke Romanî li derdora gundê Ras El Hisin, nêzîk bajarê Harim li bakurê Idlibê, nêzîk sînorên bakurê Kurdistanê ne. Malbateke koçber xwe li van kavilan girtiye û konikên xwe wekî stargehekê li nav wan vedane. Malbat bi mezin û piçûkê xwe di bin van konikan de jiyaneke dijwar diborînin. Mezinê malbatê dibêje ku ew ji mirinê reviyane. Bi sedema topbarana li ser gundê me kurê min û hevjîna min hatin kuştin. Dema ku li ber çavên min mirin di navbera min û wan de metrek nebû. Yek ji wan metr û nîvekê û yek jî metrekê ji min dûr bû. Dema min ev yek dît û li pêş çavên min mirin, roja din min hûrmûrên xwe dan ser hev û min got ya Xwedê û koçber bûm. Em koçber bûn û em hatin vir Ras El Hisin. Malbata ku ji mirina li jêr bombebaran û tobaranê reviyaye, li vir rastî metirsiya mirinê bi şêweyekî din dibe. Bêguman metirsiyeke mezin e, ne biçûk heye. Ji ber li vir mar û dobişk pir in. Berî du rojan min marek kuşt, hatibû ber derî. Kurê min hat û dilerizî û got bavo temaşe bike marek li derve heye. Kurik tirsiya, ez derketim û min kuşt. Û her du rojan em dobişkekî dikujin. Tevî ku ev malbat amade ye li nav van kavilan û li jêr van metirsiyan bimîne, lê niha daxwaz li wan tê kirin ku ji nav kavilên perestgehê derkevin. Belê bi saya Xwedê çareserî hene. Niha kemp tên dirustkirin li navçeyên derdora navçeya me. Em hêvî dikin ku rêkxistin û serpereştyarên kempan wan veguhêzin wan kempan. Ev cihê ku li ser lîsteya UNESCO wekî beşek ji kultûra mirovî ya cîhanî hatiye tomarkirin, Li şûna ku ew bi xwe were parastin, niha hejmarek koçber û derbiderên Sûrî di nav kavilên xwe de diparêze. Hisên Omer, Rûdaw.